Ji bo rêzgirtin li 250mîn salvegera serbixweyiya Amerîka, Mozexaneya Nîştîmaniya Dîrokiya Smithsonian li Washingtona paytext di nimayişeka nemaze de kultûr û dîroka welatî pîroz kir û fersendek da mêvan û seredankeran ji nêzîk ve pêdaçûnê bi dîroka kevnara welatî bikin. Di pêşangehê de 250 parçeyên dîrokiyên pir balkêş diyar dikirin. Ya ji hemiya giringtir û ewilî peykerê yekemîn serokê Amerîka ku ji mermerî hatiye çêkirin. Duhem cotsola hinariya bilûrî ji filmê kevnarê The Wizard of Oz ku çerxa sînemaya Amerîka li wî serdemî guhart û sêhem hêma çarpêkên xwaringeha Greensboro bûn ku ji Karolîna Bakur înane. Ew sîmbola bihêz li hilbûna çirîska tevgeriya mafên civakî bo reşpêsta bîn li Amerîkayê, dema çar xwendevanên reşpêst bi bêdengî li ser wan çarpêkan rûniştin û berdeynan nekirin li rabînê û daxwaza sedsaliya bo hebûna mafên wek heviyê û li yek cav hevwelatîbûnê hejî. Megan Hall Smith ragira Komîteya Hemahengiya Mozexaneya Smithsonian dibêjit, bi vî rengî em mezinahî û heybeta welatê xwe berçav dikîn. Di vê pêşangehê de em bandora ragihandina serbixweyiyê bi rêya dîroka kevnar didîne xuyakirin ku li pixamet, serbestî û xweşiya jiyanê hate avakirin. Ev hêmaye ji sala 1700an heta niha nêneratiya siyaset, dîrok û kultura Amerîka dikin. Bo nimûne me uniforma George Washington aniya wir û ev e welê xelkê dikit ku bêhemdê xwe vegerine bîreweriyên sala 1776ê. Mozexaneya Smithsonian bi zavê dikit ku hêmayên kevnarên dîtir jî kom bikit û niha digel taqima parêzvaniya şînwarên kevnar li wîlayeta Teksasê di xebatê de ye bo nîşandana gemiya bi navê Gunboat Philadelphia ku li sala 1776ê di şerê girava Valcour li dijî Brîtanyayê bi nav bibî. Li sala 1964ê aliyên peywendîdar şiyan wê gemiyê serav bikin û bihînine mozexaneyê. Di nava mozexaneyê de erebaneyek heye ku ji aliyê perestareka jêhatî bi navê Carla Barton wekî yekem trombêla veguhêzoka nexweşan hatibî bikaranîn. Carla yek ji xanimên damezrênerên xaça sor bî, lewma gelek ji seredankeran ku di eynî pêşeya perestariyê de ne, xwe di vî biyavî de dibînin û bi dîtina wê gelek şa dibin. Ji bo rêveberiya Mozexaneya Smithsonian giring e ku karê wan bandora xwe li ser dil û canê seredankera bike û ji bo wan bibe bîrhatineka heta hetayî.